Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberi Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ferman kiriye. Di roja kıyametê de heft qism insan hene dibin siya arşê Xwedê de ne. Wê rojê ji xeynî vêsiyê tisî tune. Yek, rêveberê adil. Di do, ciwanê ku ciwaniya xwe dibin emrê Xwedê de diborîne. Sisê, yê qelbê wî girêdayê mizgefta be. Çar, yê ji bo riza Xwedê ji hev hez dikin û ji bo Xwedê têne bahev û li gora riza Xwedê ji hev diqetin. Pênc, mirovê ku ji tirsa Xwedê daxwaza jineka delal û bi esl red dike û jê re dibêje ez ji Xwedê tirsim, ez nayim. Şeş, yê sedeqa xwe bi dizîka dide ku destê wî yê çepê jî pê nahise. Heft, ew kesê wextê kesek li balê tune be ji tirsa Xwedê stêrkên çavê wî têne xwarê. Sedeqa Resulullah fîma qal ew kema qal.